اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى إن إلى ربك الرجعى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. خوشک و برایên hêja slavê Xwedê li we, hêvîdarim ku hûn tenduristîkî baş de bin, hûn parastî bin di vê nexweşî û vê musîbeta hana. Ji Xwedê Teala jî dixwazin û rica dikin ku ev nexweşiya hana ji nav dinyayê tevî jî rabe. Hûn bi xêr û xweşî jî hatin weşanekî nû ji weşanên roja şemiyê ku tê de em hewl didin em bersiva hin pirsê we bidin. Ji Xwedê dixwazim ku em karibin wê xizmetê bikin, wê alîkariyê bikin înşeallah. Ez rojane pirsa digirim. Di riya van Facebooka de, e-mail de, telefon, WhatsApp her tim ez pirsa digirim. Ez karim bêjim 85 sedî, 80 sedî ji pirsên ku ji min re tên exlebê wê li ser meselê telaqê ne. 80, 85 dikarê bêjê ser meselê berdan û telaqê ne. Ew 15 sedê dî dikarê bêjê di meselê muamelata de, kirîn û firotinê de, helal û heramiyê de, di îbadata de, li mêj, rojî, meselê zekat. Ema 80, 85 sedî ji wan pirsên ku ji me re tên hemid di meselên berdan û meselên telaqê de ne. Fe ev nahişt ku ez destpêka weşana îro karibim hin me'lûmat, yanî hin meselên berdanê ji we re sivik bikim, yanî bidime xuyakirin me'lûmatê wê ne, enformasyoneke wilo bi giştî ku li cem we çêbibe, hûn karibin wê mesela berdanê li gorî fiqha îslamî hûn karibin, yanî bêyî ku hûn li şêxekî yan jî li melakî vegerin meselê we çareser bibin. Ev mesela ha jî, mesela berdanê jî di dînê îslamê de çareserkirin e, helek e, ne ku yanî gerek mirov bike. Ji ber vê yekê jî Pêxemberê me aleyhi selatu weselam di hedîsa xwe yê mubarek de didê diyarkirin ku xwestina berdanê bê sebeb, bêyî ku sedemê wê hebin hema wilo dawa berdanê bikin gunehekî gelekî mezin e. Pêxemberê me aleyhi selatu weselam dibêje eyyûme imra'etin se'eleti talaqa min geyrî be's, her jinek ku daxwaza berdanekê bike bêyî ku esbab jê re hebin, bêyî ku sebeb û sedem jê re hebin, hema wilo dawa berdanê bike. Pêxemberê me aleyhi selatu weselam dibêje feheramun aleyha raihatul cenne. Xwedê Teala li ser wêna ne ku cinnetê heram dike, hê bêhna cinnetê jî heram dike ewa ku bi mesafetên sala bêhna wê tê însan. Di eynê weqt de jî Pêxemberê me aleyhi selatu weselam hedîsekî xwe de didê diyarkirin ku mirov şiyar bê ku malbata xira neke, fitnê nexê nabeyna jin û mêra de. Û ev na axiftineke ji wan kesên derdora wê malbatê. Ku şiyar bin, ew fitna ku çêdikin dixine nabeyna jin û mêra de fitnekî gelekî mezin e. Ta derecekê Pêxember aleyhi selatu weselam ji me re di hedîsa sehîh de dibêjê, dibê ew kesê ha ne ji me ye. Pêxember dibêjê, Leyse minna men xebbebe imra'eten ala zewciha. Xebbebe bi mena xira kir. Ew kes ne ji me ye, ew kesê ku aqilê jinekê xira kê, îfsad bikê li ser zilamê wê ne. Lê eger hat û berdan çêbibe, eger hat û mirov gihişte wê mesela berdanê. Ji we re ji bo xatirê mesela berdanê hesan bê, ez hewl bidim di zerfê şeş deqa de, heft deqa de me'lûmetek ji we re di meselê berdanê de bê çêkirin, bêyî ku yanî hûn muhtacî mela bin, bêyî ku hûn mihtacî şêxekî bin, hinek me'lûmatên bingehê esasî ji we re bêne xuyakirin. Di destpêkê de jî gerek hûn bizanibin ulemaê misilmane, fuqehaê misilmane di qism in di beşê berdanê de. Qismek heye di meselê berdanê de gelekî teşedudê dikê. Hema her gotinek hebe divê berdan ket. Û qismekî dî ji ulemaa heye di meselên berdanê de gelekî tesahulê dikê ta derecekê heta ku mecal hebe wê berdanê naxiyê de. Ez yek ji wan kesa me. Heta ku îmkan hebê, heta ku mecal hebê, ku mirov berdanê nekê, ku wê malbata ha xira nekê, çareserkirin jê re hebê, helek jê re hebê, ez ji hevalên vê grûpê me, ez ji ensarê vê grûpê me. Di destpêkê de jî bizanibin berdan wextê ku ji devê zilam derdikevê, gotinên berdanê di qismê xwe hene. Qismek jê re heye em jê re dibêjin elfazên serîh yanî berdana serîh û qismek jê re heye em jê re dibêjin berdana kînaye yanî elfazê wêna ne wadih in ka gelo berdan e yan na. Mesela berdana serîh ewa ku ne muhtac e ku ez li nêta dilê te meyze bikim ku tu ji min re bêjî erê min bes min nêta berdanê nekiribû. Gotinek heye ji devê zilam derdikevê, ne muhtac e ku em li nêta dilê wî vegerin ji ber ku gotina devî wî na gotinekî wadih e, sehîh e, serîh e, her kes jê fêm dike. Wekî çi? Wekî ku zilam ji pîreka xwe re bêjê here min te berdaye. Gotina ku here min te berdaye gotinekî wadih e, gotinekî hesan e, her mirovek jê fêm dike, ne muhtac e ku em li xudan wî zilamî vegerin, xudanê wan gotina vegerin ka nêta te jê çi bû, gelo nêta te berdan bû yan na, lefzî wî wadih e. Ha ev na, jê re tê gotin berdana serîh, izhebî fe entî talîqe, here min te berdaye, ev na ne muhtac e ku em li nêta dilê te meyze bikin. Di eynê weqt de berdanekî dî heye berdanekî em jê re dibêjin kînaye. Kînaye mirov gotinekê bi kar tênê, ew gotina hane mena berdanê jî tê de heye û mena neberdanê jî tê de heye. Wekî nimûne zilama ku pîreka xwe ketine qirka hev de ber nabeyna wa de nexweş bûwe, dengê wa bilind bûwe, zilam ji pîreka xwe re dibêjê here mala bavê xwe. Here mala bavê xwe meqseda wê pê çi ye? Gelo here mala bavê xwe min te berda yekcarî? Yan jî gelo here mala bavê xwe niha ji te re ne vala me çend rojekî here mala bavê xwe. Her du mane jî tê de hene. Ha di vir de win muhtacê nas bikin ka gelo xudanê van gotina nêta berdanê tê de hebû yan nêta wî na ku jina xwe tehdîd bike ji tirsekê, gotibêt neçe mala filan kes, yan jî ti meqseda wî pê nebû. Gotina ewil herem te berdaye li nêta dilî wî na nevegirin. Gotina wî na kafî ye demê ku mewani'ê wê nebin. Mewani'ê wê çi ye ku mirov ne ser hişê xwe bê, mirov serxweş bê ev mesele ne başqa em ê bêne ser. Gotina di duwe gotina kîna ye, wextê ku zilam gotinekê bidê xuyakirin ew gotina hane mena berdanê jî tê de heye û mena neberdanê jî tê de heye. Hînganê win muhtac in ji zilam sual bikin ka nêta te çi bû yan jî ne lazim e zilam bê. Wextê ku berdan destê jinê de bê win karin sual bikin ka meqseda te bi wê gotinê çi bû, nêta dilê te çi bû. Ev beşê ewil ji enwaê berdanê ji rengê lefzê xwe ve. Nûekî dî jî heye em jê re dibêjin berdan li gorî hal. Li gorî hal di kitêbê me yê fiqhê de berdan jî di qismê xwe hene. Berdanek heye jê re tê gotin berdana sunnî. Û berdanek heye jê re tê gotin berdana bid'î. Gotina berdana bid'î yan telaqa bid'î yanî ew berdana ku mirov dike û mirov gunehkar e. Berdana sunnî mirov yanî ne ku wela sunnete mirov jina xwe berdê na na meqsed jî eger mirov hat û jina xwe berda li gorî vî halê hana mirov nakeve guneha de. Ev jî haleta wêna bi vî rengî ye. Zilamekî ku pîreka xwe berdê û pîreka wîna di heyda de bê û vêca gotina heyda gotinekî erebî ye, vêca her yek ji we hûn diyaletekê bi kar tênin, li deverna jê re tê gotin bêlmêjî, li deverna jê re tê gotin di dewra şehrî de, li devereke dî jî jê re tê gotin ku pîrek dikeve çeka de, cila de, yan jî jê re tê gotin wextê ku pîrek heyvana xwînê dibînê. Yan jî pîrek wextê ku di nîfasê de bê. Nîfas yanî çila. Wextê ku piştî wîladetê ew xwîna ku piştî wîladetê ye. Yan jî jê re tê gotin fî tuhrên lem yucami'ha bihî yanî pîrek ne di heyda de ye, ne di nîfasê de ye lê zilamê wê pê re razaye. Madam zilamê wê pê re razaye dêmek şubheta ku ev pîreka ha bi heml bê heye. Fezilam wextê ku pîreka xwe berdê û jina wîna di bêlimêjiya de ye ku me got navê wê heyda yan jî jina wîna di çêl de ye piştî wîladetê yan jî bi pîreka xwe razaye emeliyeya cinsî elaqeta nabeyna jin û mêra de ha hînganê zilam wextê ku jina xwe diberdê ha ew berdan zilam pê gunehkar e. Vêce gelo berdana wî ket yan neket, cumhûrê fuqehaa dibêjin berdana wî jî ketiye, erê gunehkar e, lê di eynî weqt de jî berdana wî na neketiye. Qismek ji ulemaa û ez yek ji wan kesa me ku vê fitwê dibim, dibêne berdana wî na neketiye, ji ber ku esasê wê berdanekî guneh e. Madam berdanekî guneh e, nabe ku mirov bike, fedêmek berdana wî jî neketiye. Evna jê re tê gotin berdana bid'î yan jî bi zimanê erebî em jê re dibêjin talaqa bid'î. Beşê di duwa ku jê re tê gotin berdana sunnî. Berdana sunnî ku yanî zilam pîreka xwe berdê û pîreka wîna ne di heyda de bê, ne di çila de bê, ne di haletekî ku pîreka xwe re raza bê yanî di paqijiyekê de bê, şubheta heml pê re nebê yan jî pîrek bi heml e. Madam pîrek bi heml e, her tişt hate wadihkirin fe ev jê re tê gotin berdana sunnî. Di eynê weqt de wextê ku mirov gotina berdanê dibêjê ha ew berdana ha jî sê enwaê xwe hene. Yek jê re em jê re dibêjin telaqa rec'î yanî telaqa vegerê, Noekî dî jî em jê re dibêjin telaqa baine beynûna suxra yanî berdana biçûk yan jî bain beynûna kubra berdana sisiya ku berdana xilaskirina ya mezin. Berdana ewil ku em jê re tê gotin berdana vegerê ku mirov pîreka xwe berdê telaqê ewil yan telaqê di duwa û hê pîreka wî na di iddê de ye. Idde ew dema ku pîrek tê de dirûnê piştî berdanê. Ku di li gorî fiqha îslamî thelâthetu qurû sê qur in, ew sê qur'ê hana tê hesêbkirin bi sê heyv û deh roj e. Fe wextê ku zilam pîreka xwe berdê cara ewil yan jî cara di duwa û pîreka wîna hê di dema iddê de ye, ev jê re tê gotin berdana vegerê, berdana rec'î, bi me'na zilam dikarê pîreka xwe vegerêne di vê dema iddê de, bêyî ku li şêxekî vegerê, bêyî ku li melakî vegerê, bêyî ku li ti kesî vegerê, bes e ku ji pîreka xwe re bêjê ez û te em jiyana xwe yî be zewcî em berdewam dikin, ha evna îtîbar dibe ku careke dî lev dû vegeran. New'ê di duwa ku jê re tê gotin berdana biçûk yanî xilaskirina biçûk ew jî kengî ye yanî wextê ku zilam pîreka xwe diberdê berdana ewil yan telaqê di duwa û idde xilas bû yanî piştî wan her sê heyva eger xilas bû dîse zilam dikarê pîreka xwe li xwe vegerênê lê sê şertê wê hene. Şertê ewil ku gerek mehreke nû çêkê, şertê di duwa gerek mehrekê bidiyê de, şertê sisiya gerek bi razîbûna jinê bê. Eger ne bi razîbûna wê bê yanî mehreke nû bi tamametî divê bê çêkirin. New'ê sisiya ku em jê re tê gotin xilasbûna mezin ku vêce zilam pîreka xwe berdê bi her sê telaqa hinganê ev pîreka hana û ev zilavê hana levdû heram dibin, nema dikarin levdû vegerin îlle di haletekê tenê de ev pîreka hana ku herê zewac bikî, zewacekî normal ne zewacekî plankirî, zewacekî normal û ew zewaca normal jî bi rengekî normal bê xirakirin, yanî zilam wê niduwa wefat bike yan jî wê berdê bi rengekî tebîî ne bi rengê plankirî, hinganê zilamê wê ewil ew jî heqê wî heye wer her kesî gol pîreka xwe vegerê. Ema ewa plankirî heram e, guneh e, Pêxember eleyhî selatû weselam le'net lê aniye, demê ku gotiye, Le'enallahu teysel muste'ar, le'neta Xwedê li wî beranê bi deyn bê. Weke ku mirov here cem cîranê xwe, bê cîran ka beranê xwe bide me ji bo bixine nav pezê xwe de. Pêxember eleyhî selatû weselam bi vî rengî teşbîh kiriye, eger zewaca berdana sisiya çê bibê û mirov herin ew bi zimanê me yê diyalekta me yê kurmancî jê re digotin cehşil qazî bikê. Mirov herê bi rengekî plankirî herê vê tedbîra hana deynê, Pêxemberê me eleyhî selatû weselam Le'net li wî kesê hana aniye. Ha bi vî rengî ji we re hin me'lûmatên berdanê çêdibin ji bo xatirê ku li we dirêj jî nebê. Înşaellah di heftiya werê de ez ê ji we re bidime diyarkirin çend kes hene ê ku berdanê wana nakevin. Eger Xwedê Teala emr bidê lê ez ê niha bi vî qederî îktîfa bikim ji bo xatirê ku ez heqê we di pirsa de ez nexwim. Eger ez vegerime pirsê we, Cuma Hisên Şêxî eger bi heneka jî jê re bêje min te berda û henek dikirin, kekê min kekê Cuma di meselê berdanê de henek nînin, Fi hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Thelâthetun, sê tişt, hezluhunne ced we cedduhunne ced, sê tişt bi rastî rast in û bi heneka jî rast in. Ewna çi ne? Yek jê zewac e, yek jê berdan e, yek jê vegerandina berdanê. Fe mirov ber bi heneka jî bêjê pîreka xwe min te berdaye eva berdan e, di meselê berdanê de nabê mirov yanî heneka bike, elaqeta zewcî pêxember eleyhî sela Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de navê mîthaqen xelîza lê kiriye, soza giran, nabê mirov bike henek û îstihza û wensa xwe bi meselê berdanê bêne evna hiqûq ser wêna teretîb dibin, nabê mirov di meselê heneka de jî di vê çîroka ha de bike. شێروان العمر شيخ احكي لنا عن القروض في أوروبا شو رأيك فيها شيخ ji me re behsa qerda bike û daxwaza pera di banga de bike di Ewropa de nerîna te pê çi ye? Kekê Şêrwan min yanî di rojekê di roja de min bi rengekî gelekî berfire çêkiriye. Tu dikarê vegerê qenata min lînkê wê ava Li jêr destê min e, li binê vîdeo de jî heye, dikarê lê vegerê bi navê zîv û zêr, bi navê daxwaza pera ji bankatê min bi rengekî ez dikim di nîzîkî 15 deqa min ev meseleha şirove kiriye ku pêwîst nake ku ez her serê rojekê vê meseleha na vegerênim. Kekê Mela Mustafa Efrînî ji xwe bersiv da, Teb'an yeqe'u t-telaq mezhuhu ced fi t-telaq li hedîthî Resûlîllahî sallallahu aleyhî we sellem. Xwedê ji te razî be Seydayê Mela Mustafa Efrînî. Seydayê me Mela Mustafa her roja çarşembê jî dersê ehadîthê Erbeîn-i Newewîye şirove dike. Wî jî bersiva te da got di meselê berdanê de heta ku mirov heneka bike jî ev berdana ha dikeve. Nabê mirov di meselê berdanê de Van sohbetê ha bike gerek mirov qudsîyetekê bidê vê elaqeta ha zewcî. Ev keçeke xerîb bû, tu jî kurekî xerîb bû. Di riya. Kelîmeta Xwedê Teala de derî çawa bi hedîta Pêxember aleyhi selatu weselam dibêjê, Îttequllaha fi'n-nisa fe innema istehlaltum furucehunne bi kelîmeti la îlahe illallah. Şeref û namûsa wê ji te re helal dibe bi soza ku bi Xwedê ye, nabe mirov îstihzaekê bike û wensa xwe û heneka di vê sohbeta ha de bike. Diyar Temo Selamu aleykum Şêxna keyfe şafe nebiyuna Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem en-nas fî cenne û cehennem qeble yewmil qiyame nuhibbuke ketîren. Xwedê Teala jî ji te hez bike kekê Diyar Temo silavê me jî ji te re hene. Kekê min em behsa meselên xeybiyata dikin. Di meselên xeybiyata de bêguman divê mirov edillê neqlî bigerê. Eger hûn me re mutabaa dikin di me derûsê eqîdê de em dibêjin delîlê eqlî yanî hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam yan jî ayetên Qur'ana pîroz. Te hedîsên Pêxember aleyhî selatû weselam ê sehîh hene ku daye diyarkirin ku Pêxember aleyhî selatû weselam jê re hatiye teswîrkirin. Çawa hatiye teswîrkirin ev îşê Xwedê Teala ye. Ew Xwedayê ku qadir bû ku Muhammed aleyhî selatû weselam di ezmana de derbas bike, ew Xwedayê ku karê ku vî kewnê hana bixuliqêne, ew Xweda ew qudret jî jê re heye ku ji Muhammed re aleyhî selatû weselam re bidê diyarkirin çawa ehlê cinetê di cinetê de kêfxweş in û çawa ehlê cehnemê di cehnemê de jî ezabê dixwin. Di îşkalî di ku de dê heger tu zan bikî û kes derbas nabe cinet û cehnemê berî roja qiyametê. Îbnu Hecerê Esqelanî bersiva vê mesela ha jî didê di kitêba xwe de Fethul Barî û didê diyarkirin û ev rengê wî ezabî bû ku di alema berzexê de bû. Ew alema berzexê ewa ku alema di nabeyna alema dunyayê û alema roja qiyametê. شيخنا هل الترقني الترقني على ميت من سنة أو من كتاب؟ الترقني الترقني محاولتكم فهم بكم يعني الترقني الترقني والله قصوري عفو كان كان برسبات تبدل الترقني على الميت تمام يعني مقصد الترقني نينا تلقين جرتي قوتن تلقين تلقين سر مريا ن آية القرآن بيروس بهاتنا ن حديث بيخمبر عليه الصلاة والسلام بهاتنا اف كولتورك درباس بو ناف جواكا ما Di van salên dawî de, 400, 500 salê dawî de jî di heta di kitêbê me yê fiqhê ê muteexir wextê ku behsa wê dikin dibê ev telqîna hane ne ji bo ê mirî ye. Ev telqîna ha dibê ji ber bo ê saxa ye. Te dît wextê ku mirov wefat dike wî dixine tirbê de û jê sual di jê re digojin bêjin ya filan kurê filan kes اذکر العهد الذي خرجت عليه من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وأن الجنة حق وأن النار حق وأن البعث حق û heta bi dawiya wê ne ne ayetên Qur'ana pîroz pê hene, ne hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam pê heye, ne fi'lê Pêxember aleyhî selatu weselam pê heye, ne fi'lê sehabiya pê heye, ne fi'lê tabi'iyên sehabiya pê heye, tiştekî wê di Îslamê de nîne, kultureke derbasî civakê bûye û ti eleqê wê bi misilmantiyê jî nîne. Welî Elî Selamu aleykum Şêx di Rojava de eger berdan çê bibê bêy go Dixûl em çawa terceme bikim dixûlê bi zimanê Kurdî yanî jin û mêratî ew elaqeta jin û mêratî got çê bibê dibê mehrê muqeddem û muexer jî dibin hukmê vêna çi ye? Te dît ez nizanim ka tu behsa haleteke mueyen dikî dibê ez nikarim bersiva wê haletekî mueyen got rojava çê bûwe di nabeyna jin û mêrekî de ez nikarim bersiva wê bidim di vir de Nuqta ev e, eger berdan çêbû berî duxûlê yanî yanî meherkiriye eqd çêbûwe lê ew elaqeta na jin û mêratî çênebûwe. Eger bi vî rengî bê û berdan jî bi li gorî daxwaza zilam bê ji heqê keçikê ye, ji heqê pîrekê ye nîvê wê mehra ku îtîfaq bûne. Lê eger duxûl çêbûbê wî çaxî meher hemî jî ji heqê wê ye. Û gotina duxûlê yanî ne lazim e elaqeta cinsî çêbûbê. Li gorî fiqhê me îslamî dibê go derî li wa bê girtin. Fe derî li wa bê girtin elametê go ev jin û mêr in di nav xelkê de derî li van han kesa hate girtin hinganê ew mesela mehrê ji heqê keçikê ye. شيخنا إذا الواحد يهدد بالطلاق هالشي حرام جلال؟ كك جلال نحرام مروف تهديد بك لنقوت نكي خوشة يعني نقوت نكي جهة خودة يا مروف يعني جو بقيمة حياة زوجي بزانبه يعني جرك فان قوتنا بكارنين أما تهديد بوينا إنه تفيتشتي نكي أزيت تبردم فأمنا يعني نحرامة و berdan jî nakeve illa bi di renga wextê gonêta te berdan bi xwe bê û wê jinkê ew tiştê got te tehdîd pê kiriye kir wî çaxê berdan dikeve. Ama eger qesda te ne berdan bê qesda te tehdîd bê li ser cumhurê fuqaha eş xwe berdana te ket illa li cem İbn Teymiye berdana te nakeve lê wî çaxê kefareta sondê li ser te heye ji ber got ne meqseda te pê berdan bû meqseda te pê tehdîd bû. من هم الوهابيين وما عقيدتهم؟ وهابي يعني امكارن هەگەر ڤی ناوی استخدام بکەم ئەزێ بێژم ئێگۆ نسبەت دکن بال شيخ محمد بن عبد الوهاب شيخەکی سعودیە لە نەجدێ خودی تعالی ئەودا دەمەکێدا عالمێکی مەزن بوو دناو جڤاکا وی دا گەلک خرافات و بدعیات و شرکیات دەچێوە بوون فدوی دەمێدا موجود وازم دکن مرۆڤ دکارێ نزیکە 170 ساڵی 200 ساڵی تقریبا مرۆڤ بین زمان کەم زێدە. عقیدە وا چییە؟ عقیدە وا بگشتی ئەگەر ون کتێبی عقیدێ بمرە متابعە دکن دەمێ گو ئەم پرتوکە سەیدای ئەحمەد خانی شروفە دکن. عقیدە سەلەفیەتەیە عقیدە ئەهل الحدیثە یان جوارەتێ گوتن ئەهل الأثر یان جوارەتێ گوتن عقیدە حەنبەلیە. ببیرەنگی یعنی فروقات نەواهەنە بتایبەت فروقات هەری مەزن د عقیدێ ده د مثلا صفات خود تعالی دنا. هن صفاتنا خود تعالی هنا جرتي گوتن صفات خبري. يعني گو خود تعالی جمرة بحث كريه گو أو صفات جرى هيا. وك ام بيجن دست خودي وك وجه خودي وك شعب خودي. شو آيات القرآن بيروز بيجي يد الله فوق أيديهم. يعني آيات القرآن بيروز بيجي فإنك بأعيننا. فالجوري مذهب أشعرية بان صفات التأويل دكن. دبيجن يد الله فوق أيديهم يعني قدرته خد تعالى يعني رحمته خد تعالى. مذهب سلفيته مذهب أهل الحديث مذهب أهل الأثر. دبيجن صفتك هيا ما دام حديث به هيا ما دام آيات به هاتية صفتك خد تعالى هيا جودستي وي هيا لمطلق جودستي خد تعالى جي ناش به دستي مخلوقة لبجي دستي خد تعالى تشاوايا أم وينا نزان جبرجو أم ذات خد تعالى ناس لكن ما دام أم ذات خد تعالى ناس لكن فبيجو من أم كيفية دستي وينا ناس لكن فأو علاقتها تشبيهها قد كذي سر مروف ده إنه والله دستي خد جی وەک دەستێ ئینسانایە مطلقە بویرەنگی چێ نابێ. وەز gelek cara vê meselehana di dersên eqîdê de ez şirove dikim demê got ez dibêjim yani ez dibêjime te ka destê xwe bide min te destê xwe didê min. Ji ber got te zatê xwe nas dikî و مادام te zatê xwe nas dikî tizanê got destê te ev destê hay me'rûf e li ber çavaya got pênc tileh pêvene. دعيني وقت ده وقت جو اشترت بيجم كامسين بدمن تمسين دديمن اشترت بيجم كامسين دستي وي بدمن. فتدستي مسين جي ناستكي وتذاتي مسين ناس والجم تدميجية تدا تبلي هفيجي چنابي كا دستي مسين جي أو جي وكا دستي مية بينج تله بيفنا نا نا. أو تبلي هفي ترى چنابي فدعيني مسألة دجي ام بيجن دستي خودي فرق دكودي ديا تذاتي خو ناس دكر. تذاتي مسين ناسكر فتكيفيتها دستي خو دستي مسين ناسكر. ليش برجو تذاتي خود تعالى ناس ناكي؟ فبيجو من كيفيتها صفتها وينايا دست ناس ناكي. أب أبرز مسائل يعني خلافة ما بين سلفية أهل الأثر أهل الحديث ودنا بين أشعري وما تريدية دا يانجي جوجوارتي جوتن حنفية دا. Ji ber ku mezhebê yanî destpêkê de Ebû Henîfe wî nîvisandiye di meselên eqîdê de. Her du teref jî îtîbar dibin medaris in di hindir wê cemaeta Ehlus Sunnetî wel Cemae. إبراهيم فرسو هل يبقى الجن في جسم الإنسان فترة طويلة؟ خلافeke di nabeyna ulemaa de gelo cin derbas dibê laşê însan yan derbas nabê destpêkê de berî ku em bêjin ka demekî dirêj dimênê yan namênê qismek ji ulemaa dibêjê derbas dibê istişhadê jî dikin bi ayeteke Qur'ana pîroz demê ku dibêjê اللهم صل على سيدنا محمد آيات البيرا من سورة بقرة ده كالذي يتخبطه الشيطان من المس. Heger li bîra min bê rengî ayetê destpêk û dawiya wê na ji bîra min çûwe lê lê ev ev lefzê Qur'anê ye kellezî yetexebbetuhu şeytanu minel mes. Qismek dî ji ulemaa dibêjin mumkîn nîne esasen ku cin karibê derbas bê laşê însan e û ez yek ji wan kesa me behweriya min nîne ku cin karibê derbasî laşê însana bibê ji ber ku Xwedê Teala cin xuliqandiye ji agir, ji mukewinekî cuda ji wî tiştên ku Xwedê Teala însan jê xuliqandiye û Xwedê Teala însan xuliqandiye ji axê di eynê weqt de yanî ev mesela cinna rastî ew jî sohbeteke dibê ku mirov carekê em behs bikin ew jî rastî yek ji wan pirsê ku gelek cara ji min re tê yanî lê bi kurtayî ez karim vê ji we re bêjim cin Ti tesîra wana li însan nîne îlle di weswesê de, ellezî yuweswisu fî sudûrin nas, îlle di wetwetê de. Zêdeyî vêna tesîra cinna li însan nîne îlle li wî însanê ku xwe teslîm kiriye. Ayeta Qur'ana pîroz meyze bikin. Dibêje ji me re cin çi kes in? Dibêje inne şeytane kane minel cinni fefeseqe an emri rabbih. Şeytan ji cinna ye. Û şeytan ji cinna ye. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje inne keyde şeytanî kane daîfe. Ew te'da wî na imkana ku te'dêl te bike zeîf e gelekî. Tesîrê li kê dike? Tesîrê li wî însanê ku xwe teslîm dike. Madam xwe xwe teslîm kir tê kevê bin wa ewhama de. Lê ev tiştekî gerek mirov gerek xwe biparêzê. Kekê Muhammed Yûnis şêxê me kengî mirov dikarê neynûkê xwe jêkê, kengî tu dixwazê jêkê jêke û nekeve bin wan tesîrê gotinê me yê zemanê berê de ku şeva înê, şeva çarşembê, çênabê, vir de wir de ev hemû gotinê li ber tenûra bûn ji bîr bikin Kengî tu dixwazî neynûkê xwe biqusêne, neynûkê xwe biqusêne û qusandina neynûke ji wan tiştên ku fitreta însan tê de heye. Yûsif Şêx Murşid Sual Ehlu nar rah yibqa fîha ebeden Ehlê agirê cehnemê gelo di agir de dimênin îlel ebed bi berdewamî ye di agirê cehnemê de. Bi ehlê cehnemê hûn tev gerek bizanibin ku di qism in. Qismekî mu'min e, qismekî ne mu'min e. Ê mu'min wê derbasî agirê cehnemê bê demekê ew li gorî ku wan gunhê ku li ser wî ne û paşî diçê cem cinnetê. Lê ew kesê ku behwerî neanî, ew kesê hana di agirê cehnemê de berdewam bin, xaliden muxelliden fîha, li gorî ayetên Qur'ana pîroz, li gorî hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam û agirê cehnemê bi dawî nabê. Çawa ayetên Qur'ana pîroz yek dibêjê welehum ezabun muqîm, yek jî dibêjê wema hum bixaricîne minen nar, yek dî jî dibêjê la yuqda eleyhim feyemûtû wela yuxeffefu anhumul ezab. Ne ew mirin tê li ser wana ku ji agirê cehnemê xilas bibin û ne ku agirê cehnemê jî li ser ezabê wêna jî li ser wana sivik dibê. Fe mezhebê ehlus sunne wel cemae ku ahlê agir kesên nebehwermend di agirê cehnemê de xalîden muxellîden dimênin. Hin mezahibne dî hebûn ji xeyra ehlus sunne wel cemae dibêjin bî fenain nar. دلشير قامشلو شيخ آسف على هالسؤال أنا شفت بمنامي قصوري عفو كل في برس شيخ من سؤالك هيا متخودة ديت سيكيس نان هر كيسك دهرب طبون. Fekekê Dilşêr ez jî qisûra min efû ke wellahî ilmê min negihaye ilmê xewna û ez ji xewna fêm nakim û ez nikarim bersiva te bidim li ser meselê xewna fez daxwaza lêborînê dikim ku ez nikaribim bersiva te li ser meselê xewna bidim. سلام عليكم أخوي عصام عصام يعني عصام أظن كم تم يسأل كم صار عام وفاة آدم عليه السلام من ميلاده إلى الآن؟ كم صال درباس بونا لسر وفاة آدم؟ ينجي هبونا آدم حتى أنها قصور عفوك والله زنل ويدري وقت جو تشيبو مدعوة نكرن جو أز حاضر ببم فبالتالي برسبا ويلجمنين داخوازا لبورين دكم يعني. Kekê Serbest Berekat roja sêşembê qusandina porê helal e yan heram e? Kekê Serbest helal e kîjan rojê kîjan kîlîkê tu pora xwe diqusênê kekê min pora xwe biqusêne ti pirsgirêk nîne û ew zemanê ku ji me re digotin filan rojê nabê mirov neynûka biqusênê nabê seriya biqusênê nabê melkes êvara bikê nizanim çawa bikê heme gotinê civaka bûn. Ti yanî îsbatat û ti delîl ser nînin, ti hedîtên Pêxember eleyhî selatû weselam ser van mesela nînin, fetkengî diqusênê biqusêne. Şêx Şêx fî kîtab kitêbek pirtûkek heye navê wê ne El Kitabul Muqeddes pirtûka pîroz yehkî dibêje ku Xwedê Teala navî wî na Yehwa ye û sîfatî wî mehebbet e û û agirê cehenemê û nîne û Xweda kesî muaqebe nake ji îbadê xwe. Ev kitab kitaba biraderê me yî xiristiyana ye, ti pirsgirêka me bi wê kitabê re nîne, bere kesê ku behwermend bin bi wê pirtûkê karin bersiva xwe bidin. Ême em behwermendê Qur'ana pîroz û hedîta pêxember in eleyhi selatû weselam, em ne behwermendê wê kitaba muqeddes in ewa ku li cem biraderê me yî xiristiyana heye. Em îhtirama her kesî digirin di ola xwe wî de, Lê ême behweriya me bi vê meselê nîne û em îtîbar dikin ewa ku dibêje ku ji Xwedê Teala agirê cehenemê çê nekiriye û yanî meselen dibêje ku navê Xwedê Teala Yehwa ye, ev cihê xîlafê ye yanî mirov dikare di ser vê meselê nîqaş bike. Ji sîfatê Xwedê Teala mehebbet e, bêguman li cem cemî'ê edyana jî sîfatê Xwedê Teala mehebbet e. Gotina ku agirê cehenemê çê nekiriye û Xwedê Teala kesî nadê ezabdan, li gorî behweriya me dibêjin ev gotinaha ne di cihê xwe de ye û ne rast e û eqîda me eksê wê gotinê dibêjê. Û kesekî ku behwermendê Îslamê bê, Qur'ana pîroz û hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam nikare vê gotinê bêjê. Yekî ku behwermendê wê kitêbê ew heqî wî ye, em axiftina me jî ne ji wî re ye. Axiftina me zend dikim ez ji mirov ne misilman re diaxivim. Eger mirovekî şaş derbas bûwe civatê bere şaşka min meyze bike ez zend dikim wê wê nas bike yanî. Kek Muhammed merheba Şêx. أحب أسأل عن موضوع سنة أكل التمر المفرد وشكرا. سنة سنة أكل التمر المفرد حديث بيخمبر عليه الصلاة والسلام بها كك بارين يعني خشكا بارين نزانم Gelo çêdibe mirov li mêja eşayê dereng bike? Erê xwişka min yan birayê min, daxwaza lêborînê dikim eger bira bê xwişk bê, mirov dikare li mêja eşayê dereng bike. Ji xwe di heta li gorî hin mezheba jî ji xwe sunnet e ku mirov dereng bixe heta ku yanî li mêja wî herî dawî de di roja wî de li mêja eşayê bê. Şêx Kek Newzad Şikrî Mihemed Mihemed Şêx ez mizewac kiriye ji 5 sala pîreka min zaroka nayênê hel min heqî etezewec min wehde uxra pîreka te zaroka nayênê dibê go esbabin hebin û dibê go qismetê we hebin gelo heqê te heye go tu zewacê bikê Madam tu gihayî wê qenaeta hana û we sual kiriye û te û pîreka xwe we esbabê dinyayê bi kar anîne, bêguman hin ganê ji heqê te heye, lê ji bîr neke ku ew pîreka ku bi te re jî ew jî xudan heqek e ku tu pê re rûnê û tu vê meseleha pê re nîqaş bikê. Yûsif Seyid, Şeyxî nercu red cezakallahu xeyran. Şêxê min hêvîdar im ku tu bersivê bidê Xwedê Teala ji te razî bê. Mulahazek heye li ser sefhê nîvisandine foq suret Şêx Mihemed Me'şûq Allah yerhemu û yexfir lehu. Xwedê Teala ji we û miriyê we jî razî bê. Dibêjê li ser sefhekê nîvisandine li ser suretê Şêx Me'şûq nîvisandine Meded ya şeyxena. Wellahî ez nizanim eger sehîfê gol tabi'ê me bin, eger ev gotinaha nîvisandibin min nebehwere jî got ji ber ku ev ne ne ji eqîda me ye û ne ji eqîda Şêx Me'şûq e. Meded ji Xwedê Teala tenê tê xwestin, ne ji ebdekî tê xwestin. Ne ew ebd ne pêxember bê, ne weliyekî salih bê, ne Şêx Me'şûq bê û ne xeyrî Şêx Me'şûq. Meded ji Xwedê Teala têrê tê xwestin. Fe eger hêvîdar im kekê Yûsif Dikaribê prîvat ji min re lînkê wê sehîfê bişînê eger sehîfê me bin yekser dirabê û eger adminê sefhê jî li min guhdar dikin eger tiştekî wilo hebê û min nebe ew were ji ber ku adminê ku bi min re îş dikin jî şiyar in ji vên mesela re yekser divê derabê ev mesela hana û nabê di sehîfê me de ê ku em tê de vî îşê bikin ev meselekî wilo hebê û eger sehîfene dî de hebin li me guhdar dikin xudanê wan sehîfe Spas bo win ji Şêx Me'şûq hez dikin, lê bizanibin ku ji behwerî û eqîda Şêx Me'şûq û ewa ku di pirtûka xwe de nîvisandiye Wemadat fî zîlal tewhîd ev gotina meded ya şeyxena gotinekî ne di cihê xwe de ye û ne dirist e. Fe Şêx Me'şûq şerê wan kesa dikir ku ev gotin digotin, çawa îro hatiye ku hûn vê gotinê li ser Şêx Me'şûq dibêjin. Merheba Şêx hel el Bitcoin mesmûh bihî ev imla mey elektroni li gorî yanî te dît mesele hê nû li gorî nîqaşa go tê kirin hîn nîqaşa go min li ser xwendiye mexatirê go tê de hene û fewaidê go tê de hene mexatirê wêna li gorî di behsa go bi me re hatiye xuyakirin heta niha û qabil e go di musteqbel de bê guhertin heta niha mexatir û mehazîrê go tê de ne bêhtir in ji ber wê yekê heta vê deqê jî em helal nabînin. Kawa Ezîz Şêx kesê ku tê şewitandin di vê dinyayê de gelo şehîd e û gelo ma di agirê cehnemê de roja qiyametê wê bikeve agir de? Roja qiyametê ez nikarim bersiva wê naş bidim ji ber ku ev na aîdê Xwedê Teala ye û li gorî xêr û hesenatê wî ye û emelê wî di vê dunyaha de. Lê mirovekî ku bi agir hatibê şewitandin û meqseda min bi agir ji bo xatirê ji min bê fêmkirin agirekî bêhemd ne ku mirov xwe bi hemd hemd ev na navê wê întîhar e ema mirovekî bêhemd hatibê şewitandin bi agirekî yan jî hinek ew şewitandibin ev na li gorî hedîsê pêxember eleyhî selatû weselam Ecrê şehîda jêr heye. Ne got şehîd e, ji ber got mesela muamelata heye. Wextê got hûn bêjin şehîd e, elametek heye di şiştinê de, di kefenkirinê de, di defnê de, di limêjê de hinek ehkam wê teretîb bin. Ev kesê bi vî rengê hana me'dûd e ji wan kesên ku xêra şehîda ji wan re heye. سؤال شيخنا الفاضل هل منهاج والفكر الخزنوي الحالي بتل عرفان نفس نهج وفكر الشهيد شيخ معشوق الخزنوي ككمالك درويش؟ نا أبدا منهجكي جدايا نقولنها بريجي شلت المعروف شلت العرفان منهجكي واي تايبت هيا جدايج منهج وفكر شهيد شيخ معشوق خزنوي. شيخ ما هو الاختلاف الجذري بين الشيعة والسنة؟ پرسگرێکە دوو هەڤرا و نەکەونە ڤان چیرۆکێ هادا هەر یەکی عیوگوت بێژی كل واحد على دينه الله يعينه بکەونە ڤان چیرۆکێ هادا ما د عقیدە وادە ئەساسا د بەهوەریدا پرسگرێک هەیە یعنی. شيخ من أين أتى اسم حواء؟ قصوري عفو كان نزانم. نزانم قلت ناقوس بيز نزانم ون في عاجز بن والله نزانم يعني لا أعلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. خوشک یان برای ئەم بێژن بارین. چ حکمێ ششتنا سەریە ڕۆژا چارشەمبێ والله حەلالە تە حەدیث تە ئایەتێن قورئانا پیرۆز نینن گو منعا مرۆڤ بکن د وەختەکی دە د وەختێ ششتنێ دە چ ڕۆژ بێ. ومضات في ظلال التوحيد في مركز إحياء PDF شيخي لا يوجد. مركز إحياء السنة لا يوجد. Gerek hebê yanî li gorî melûmatê min rastî biraderekî dî jî berî sê roja ez dikim ji me re şiyan me ji biraderê me adminê rûpela re şiyan diye gerek îlaca wê na bikin ji ber ku wemadat fi zilal tewhîd hatiye çapkirin hêt heyata şêx de ji Dar el Muttehide li Şamê de û hem wek PDF jî di li ser malperê jî heye. Nizanim ji min re gotin ku pirsgirêk di lînk de heye ew mesela min ji xorta re gotiye gerek çareser bikin inşallah di nêzîktirîn weqt de ew na wek PDF jî li ser ser malperê tê diristkirin. Mehmûd Hellaq el-istihmam yewm el-arbia çû derbas bû. Ez dikim ew jî nefsa sualê dike ka gelo helal e yan heram e yan heke الاستحمام يوم الأربعاء حرام في دين الإسلام والله كك محمود أز نزانم جو حرامة وأجرت بي حرامة عليك بالدليل. جمرة بيجي قال الله قال رسوله أم اشترى بيجن سمعا وطاعة. ليه لجوري علمي من أز نزانم جو آيتك قرآن بيروز هيا. یان حەدیثەکی پێخەمبەر عەلەیهی سەڵات وەسەلام هەیە منع ئینسان بکە ششتنا سەری ڕۆژە چارشەمبێ یان ئێوارە چارشەمبێ یان ڕۆژێکیش ڤان ڕۆژی هانا یعنی ئەبەدەن منە بهیستیە و سەر منە دەرباس نەبووە. ئەگەر الجەمتە تشتێک هەیە دەلیلك فنكون لك من الشاكرين. مقالك سباسياتا بكن قوت جمرة في إثبات بكي ودليل بكي ودليل جي وقو مشترى قوت قال الله قال رسوله. تجمرنا بيجي شيخك قوتيا. شێخ ji bo wan kesên got parsê dikin em didne kê em didne nekê bide wî kesê got behwer dike tu zan dike got muhtac e got feqîr e madam tu zan dike got muhtac e feqîr e bide wî ne bê got bikeve van tefasîla de. شيخنا إذا في أوروبا أبو محمد اليوسف شيخنا إذا في أوروبا جبر الأولاد المسلمين أن يذهبوا إلى الكنيسة هل هذا يصح؟ ئەگەر زارۆکی مسلمانە وڵاتی ئەوروپا مەجبور ببن هەرنە کەنیسێ گەلۆ ئەڤنا درستە دەستپێکێ دە ئەژیل ئەوروپا مە من نەبیهیستیە گۆ زارۆکێ مە مەجبورن گەرەک هەرنە کەنیسە یعنی للأمانة. بکێمانی ئەسکارم بەحسا وڵاتێ گو ئەز لێمەز بەحسا نەروج بکەم di نەروج دە تی قانون نینە گۆم زارۆکێ مە مەجبور بکێ گو هەرنە کەنیسە ژێ زێدەتر وەختی وان ڕۆژا تێ ئەوێ گۆدچنە کەنیسێ کاغەزێک شتەرە تێ ماڵاتە تە خیار دەکێت حەز دەکێت زارۆکێت تە هەرنە کەنیسێ بە هەواڵێ خۆرە یان ژیت حەز دەکێت زارۆکێت مەدرەسێ بمێنن دبستانێ بمێنن واجبێکی دی بکەن. فدەستپێکێ دە بزانبە گۆ ینی لگۆری معلوماتێ من و بتایبەت ئەز بەحسا وڵاتی سکەندەناڤیا دکەم تم مەجبوری نینە گۆ زارۆکێت تە بشێنە کەنیسە. مەجبوریکی چاوە هەیە؟ مەجبوریکی هەیە گۆتش خۆت ترسێ. تکەوێ هەنێک وسواسا سادە ت قانونا نزانێ ت زمان نزانێ تتکەوێ وان ترسادە فتدبێ مەجبورە. ئەمما ت مەجبوری نینە مرۆڤێکی گۆ مش قانونێ فێم بکێ و دانوستاندنێ بکێ ت مەجبوری نینە گۆ زارۆکێ تە هەر نەکەنیسی. ئەv یەک. یاد دووە چوونا کەنیسێ ئەساسا نە حرامە حتا گۆ تژوێ بکەوێ وێ حەیرە دەدە ینی چوونا کەنیسێ ئەساسێ وێنە نە حرامە. تشتێ گۆشتە تێ خواستن یعنی کۆنتاکەکە تە علاقەتەکە تە دانوستاندنەکە تە بە مامۆستەی زارۆکێ تەرە هەبێ دژوارە بدێ دیارکردن ئەنو یعنی وەختێ گۆ هەن ئەم بێژن هەلبەست نەشید کە تەرنیم گۆژێرە تێ گوتن ئێ ئۆلی بن ئێ گۆ تایبەت من گوت بێ زارۆکێن بەرە نەبێژن یعنی و ئەڤنا حەقەکی تەیە مەکفولە وڵاتی ئەوروپا دە کەس زۆرێل تەناکێ دعینە وەقت دەژی و بەرە زارۆکێ تە هەر نەکەنیسا یعنی ئەز ضدێ چوونا کەنیسێمە بەتایبەت وڵاتی ئەوروپا چما تێزارۆکێ خوا دوێ غەشیمتیە دەبهێلێ نا بەرە زارۆکێ تە هەرنە ئەوروپا لێ دعینە وەقت دە گەرەک گەرەک الجەمتە المالێ نابەیناتە و پیرەکاتە گەرەک بێجە یعنی پشگرتیک ژبی کورکێ رەهارە هەبێ معلوماتە ڕاست الگۆری بەهوەریە مە تبدیێدە ژبەر گۆ وەختێ گوتوێ معلومە هاژی نەدیێدە فەقیرێ کورکێتە وێ ئەسیرێ وان معلوماتە. تەنێ بێ فەچوونە کەنیسێ نەتشتێکی حرامە. و ئەگەر دلیلێکی ژی دخوازێ عمر کوڕێ خەتاب خەلیفێ پێخەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام یعنی ئێگۆ هەری مەشهورە گۆ نکارێ کەس تەرە بێژێ نا گۆ دەرباسی کەنیسێ بووە القدسێ فلسطینێ. Edîb Edîb Selamu aleykum hel ferd netekellem niyet sela yanî gelo ferda mirov bi nêta limêjê biaxivê kekê Edîb ebeden ji xwe ne ferda esasen nêt teleffuz pê nîne nêt meqsed pê ew e meqseda te meqseda te ha ew meqsed ne bi zimana ye meqsed bi dila ye fe nêt di dila de ye te eleqê nêtê bi ziman nîne. Ev melayê me yê ku di kitêbê xwe de behsa teleffuza nêtê dikin, dibêjin ala sebîl te'lîm, yanî ji bo xatirê ez te fêr bikim. Ez te fêr bikim ew jî rojek, dido, sê, heftîk, heyvek, gerek piştî wê re tu ji mesela ziman xilas bibê. Mesela ziman yanî mucered ku karibê alîkariyê bi te re bikê ku ew nêta ha di dilê te de hazir bibê. Ama ti eleqetê nêt ji ziman nîne. Bî delîl. Eger tu hatî ser sicada xwe, em bêjin niha li mêja eşayê ye, tu hatî ser sicadê, te berê xwe da qiblet û di nêta dilê te de Ya Rebî min nête ez çar rik'et li mêja eşayê bikim û te bi zimanê xwe got dilê min li mêja eşayê ez ê bikim û bi zimanê xwe min got li mêja mexrebê sê rik'et Allahu Ekber. Li mêja min eşa rast e yan ne rast e? Li mêja te rast e. Ji ber ku berî gotina Allahu Ekber ti qîmetê wê gotinê nîne. Feysel Îsa hel yecûzû def'u zekâtil malî li bînâî cami' ma mirov dikarê perayê zikata Xwedê bidê ji bo xatirê avakirina camiyê di mesarifê zekatê de eger hûn bixwên Qur'ana pîroz ji me re daye diyarkirin ku zikat li kê dikevê dibêje ji feqîra re ye ji miskîna re ye fî ji el mu'telîfetu qulûbuhum Li yek ji wan jî fî sebîlillah. Fî sebîlillah camî ye, xestexane ye, dibistan e, her tiştekî ku civak însan jê fayde bikin ew jî hemû dikeve fî sebîlillah de. Silêman Silêman Ehmed Êvara te bi xêr Şêx Kerîm, suala min ew e mirov rajê çek û herê welatekî dî bi sede bi hiceta ku dînê îslamê bela bike û di wî şerî de we qutile ethnaa el-qital di wî şerî de bê kuştin. Gelo ev na şehîd e mea cezîl el îhtiram. Yanî esasen gerek mirov vê destpêkê de bêjê dîn bi şer nayê kirin yanî dîn nayê qebûlkirin bi şûr. Ew kesê ku dixwazê dîn bi şûr ji xelkê re ferd bike mirovekî şaş e. Tevli ku di tarîxa misilmana de ev mesela hene çêbûwe jî yanî em nikarin înkar jî bikin ev na di tarîxa misilmana de derbas bûwe. Lê ev na tiştekî nerast e. Fe ne manayê ne rabe mirov careke dî vê nîqaş bike. Dîn behwerî ye û ew behweriya hane divê bi qenaet bê û qenaet bi şer çênabê, bi sîlah çênabê, bi çek çênabê. Bil'ekis jê zêdetir ew kesê ku dibê oldar di riya çek de, di riya sîlah de em alîkar dibin ku em haleta nîfaqê çêbikin. Ji ber ku nîfaq çi ye? Nîfaq got îslamê zahir bike ji tirsa û heqîqeta hundirûyê te ne îslam e. Fe em muşarekeyê dikin demê ku haletek bi vî rengî hebe, di dîrokê de hebû, gerek ev mesela hana rastî mirov bi wî rengî lê meyze bike. Diyar Temo Şêxî aîla me tev ji te hez dike, Xwedê Teala ji we hez bike înşallah, Xwedê Teala we biparêzê û dost û hevalên ku li me guhdar dikin. Û emrê te çiqas e şêxê me? Emrê min ez mewalîdî 77 me yanî ez bêjim çiqas 43 44 teqrîben yanî. Xetîb Emo Diktor Qiraet el-Quran lew exta hel aleyhî zemb Mirov Qurana pîroz bixwênê û şaş bû mirov dikevê gunehê de na mirov nakevê gunehê de lê mirov jê tê xwestin jî gerek xwe fêr bikê wan kêmasiya xwe yanî serrast bikê. Hel yecûz qewl Sadaqallahul Azîm ba'de intîha'i qira'atil Qur'an Mirov dikarê bêjê Sadaqallahul Azîm piştî ku mirov xwendina Qur'ana pîroz xilas dike, destpêkê de bizanibe ku ev ne newarid e, ne Qur'ana pîroz pê hatiye, ne hedîsên pêxember aleyhî selatu weselam pê hatine, ne qewlê sehabiye ye, lê mena wê jî rast e. Xwedê ku mirov Qur'anê dixwîne, mirov dibêje Xwedê rast got, Sadaqallahul Azîm, bêguman rast Xwedê got, lê wek Mirov bizanibe ku evna ne hukmekî şerîetê ye. Divê ji ber vê yekê jî carna bêje û carna nebêje ji bo xatirê bibê weke tiştekî normal nebibê weke dîn ema ela sebîlê dîn wî çaxî mirov dikeve bid'ê de. Elî Ehmed Lêş ma tirce el Qamişlo çima tu navegerê Qamişlo heta ku Xwedê Teala ji me re muwa sebîle musehel bike yanî ew sebîl hê nehatine muheyyekirin yanî hê ez ne di wî warî de me yanî. Mirov ca şêxî hel yesma ew yeş'ur el-meyyit bi qudûm eqaribihi û ehbabihi îleyhi ala qabrihi ew la yeş'ur Mirovê mirî hest dike ku ehlî wîna têne cem wîna li gorî hedîsên pêxember aleyhi selatu weselam meselê silavê heye. Yan jî mesela em bêjin şuûrê destpêka mirinê heye, wextê ku minû miriyê xwe mirov dixê bin ax de, hedîsa Pêxember eleyhî selatu weselam heye dibê ê mirî wê îstişarê dikê, heta Pêxember eleyhî selatu weselam dibêjê yesme'u qer'a nî'alihim ew dengê pîlavê wa jî deng dikê. Piştî vê haletê ê mirî his nake îlle çend haleta de, yek ji wan haleta ewa ku pêxember hedî pêxember eleyhî selatu weselam gotiye, hedîsa wî pê hatiye inu wextê ku yek silavê li ê mirî dike, hedîsa pêxember eleyhî selatu weselam heye dibêje Xwedê Teala melaîketek tewkîl kiriye bi ê mirî ku rihî wî lê vegerêne ji bo xatirê ku silavê li ê kesên ku silav lê kirine vegerêne. آية نعمة شيخ بدي منك أن تدعي لأخي بعد 4 أيام عنده عملية استئصال ورم سرطاني. Xwedê Teala alîkar be xwişka hêja xwişka Aya daxwaza dua dike ku birayê wê ne piştî çar roje dî emelêkî wê ku heye ku mesela ku wermekî seretanî gerek bê hilandin. Xwedê Teala şefa xêrê jê re bişiyêne. Xwedê Teala wî bi sihet û selamet bike wî jî û her kesekî ku nexweşa û mubtela ye di her deverekî de Xwedê Teala we bi selamet bike înşeallah. Xwedê Teala bi sihet û qewet û muafatê bide wana înşeallah. Hûn jî jê re bixwînin xwişka Aya eger win çûyî cem birayê xwe silavê me jî lê bike destê xwe deyne ser serî wî jî û ew duayê ku pêxember aleyhi selatu weselam digot jê re bêje Allahumma rabben nas اذهب البأس اشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. Ev duayê ku pêxember aleyhi selatu weselam dikir li ser birayê xwe bêje Allahumma rabben nas û her kesê ku nexweş e mirov vêna li xwe bixwênê, li zarokê xwe bixwênê, li ehbabê xwe bixwênê Allahumma rabben nas اذهب البأس اشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. Yan jî duakî dî ku pêxember aleyhi selatu weselam dikir digot بسم الله أرقيك من كل شر يؤذيك بسم الله أرقيك من كل شر يؤذيك. Xwedê Teala sihet û selametê bidê we hemika inşallah. Xwedê Teala her nexweşê we Xwedê Teala şefa xêrê ji we re bişiyêne inşallah. Xwedê Teala miriyê we û miriyê me Xwedê Teala rehmê li wa bike meqamê we alî bike inşallah. Daxwaza lêborînê dikim saeta me derbas bû. Hêvîdarim ji Xwedayê mezin ku sihet û selamet û qewetê bidê we inşallah. Heta rojekê jî ku em bi azadî li welatê xwe vegerin inşallah ya Rabbî wê xewna ha ji me re bike tehqîq çavê me ronî bike bi wê roja azadiyê inşallah. Heta ku em careke dî hevdû bimînin di amanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.